ji destpêka krîza Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bi milyonan kes ji Sûriyê penaberî welatên dewroberî Sûriyê bûn, wekû Tirkiye û Lubnan û Urdunê. û beşek ji wan berê xwe dana Herêma Kurdistanê û li her sê parêzgehên herêmê Hewlêr û Duhok û Silêmaniyê li ser 9 kampên amadekirî ji aliyê netewên yekgirtî hatine dabeşkirin. û beşek ji wan li nava bajar û bajarokên Herêma Kurdistanê dimînin. û piraniya wan Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Jmareya penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li Herêma Kurdistanê li gor amarên netewên yekgirtî ji bo karûbarên penaberan di sala 2012 ta dawiya vê salê bi vî awayî ne. Di sala 2012 ta dawiya sala 2015 jmareya penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li Herêma Kurdistanê 242,468 penaber bû. Di sala 2016 jmareya penaberan nêzîkî 270,000 penaber bû. Di sala 2017 jmareya penaberan 247,057 penaber bû. Di sala 2018 jmareya penaberan 252,526 penaber bû. Di sala 2019 jmareya penaberan 245,810 penaber bû. Di sala 2020 jmareya penaberan 242,163 penaber bû. Amarên herî dawî ta dawiya meha mijdarê ya vê salê 241,937 penaberin û bi vî awayî li ser her sê parêzgehên herêmê hatine dabeşkirin. 125,464 penaber û 39,675 malbatin li parêzgeha Hewlêrê dimînin. 84,210 penaber û 21,922 malbatin li parêzgeha Duhokê dimînin. 32,263 penaber û 10,177 malbatin li parêzgeha Silêmaniyê dimînin. Ji destpêka şoreşa Sûriyê bi milyonan kes ji Sûriyê derketin û penaberî welatên herêmî û Ewropayê bûn û jmareya wan li dervayî Sûriyê roj bi roj zêde dibe. Ku nêzîkî 6 milyon penaberên Sûrî li welatên dewroberî Sûriyê dimînin û jmareya herî mezin li Tirkiyê dimîne û beşek ji wan li welatên Urdun û Lubnanê dimînin û beşa herî kêm li Herêma Kurdistanê dimîne û hêviya wan nemaye ku careke din vegerin Sûriyê. Mahmud Hemê, Ark, Hewlêr.